Belê ez li wê bawerê ku niyazeka diya dilê we de heyî. Belê papayê bilind ji rastiyê zêdetir me çi dî negotiye. Ez nizanim ev dîvçûn û gumana te ji ber çi ye. Ma kî nabêjitin hewa ev çîroke ji dev xwe ya çêkirî de pê niyazê xwe veşêrin. Her bo nimûne ma kî nabêjitin ê dihatin de aramiya xelkê Misrê têk den û nexweşiya bi wana çêkin. Ma kî nabêjitin sîxurên şahnişînên dewrûberên me ne. Nexêr hêjayê me. Ev gunehbariyê tenê ne ji hejî kurêt pêxemberan e. Ya ji min ve kurêt pêxembera. Ji gunehbariyê tosta dîrim hêjayê min. We diyar e hewa çi pêzanîn ser tawanên kurên pêxemberan nînin? Wekî kurê Nuh pêxemberî û Qabîlê kurê Ademî. Ez dê çawa zanim ev e rastiye hin dibêjin? Dê şên bo min diyar kin? Em rastiyê dibêjin hêjayê min. Dê bo te sînd xwîn. Çîna sînd xwarinê, cara bêtin bira xwe yê biçîk bo min digel xwe bîne Misrê. Demê hîn wî gel xwe tîne virê di rastiya got netewe bo min diyar bît. Û hînê min dibînin, ez rêzgirtineka mezin mêvanê di xwe dikim. Û dê bi dadperwerane gelmî jî de me hewe. Û eger cara bêt hewe birayê xwe digel xwe îna, dê bara wî ya germî deynê. Û eger hîn gel xwe neînin, em germî nadeyne kesekî ji hewe. Germê wana bi diristî bidenê, wekî xelkê dî. Û parê germî jî jê wergirin. Hişyar bin cara bêt mercê me ji bîr nekin. Hîn şên nûke biçin. Li bin çavdêriya Xwedê de bin. Hêvîdar im Xwedê li xeletî û tawanê te we biborît. Hewa xirabî digel bavê xwe û birayê xwe ya kirî û min hînê di aza kirîn. Hêvîdar im bavê min jî hewa aza ket. Piştî hîn parê digen mî ji birayê min werdigirin, her wan para bikene di nav barê we de û bila pê agehdar nebin. Û paşî ez ê parê genmê wa dem. Fermana te hêjayê min. Daxwaza lêborînê dikim. Belê çi çêbû pêxemberê Xwedê xwe û birayê xwe neda nasîn? Çi renga nabîtin ew min biniyasin heta ez bi xwe dibêjime wan. Tu dê parê wana jê wergirî û paşî dê ket nav barê wa de ve. Ev ca mabû çî germî bê beramber nadeye wana. Eger we dît parê we di nav barê we de di careka dî zivirina Misirê. Da egerê zivirandina parê xwe bizanin û genmî jî bi xwe bikirine ve careka dî. Pa eger tu hindê bi xemî ji ber dîrketina bavê xwe, te bû çî daxwaz jê nekir bavê te bînin şîna Binyamînî? Bavê min? Nexêr. Çimkî her demê bavê me bîn dê min yasît û dê zanît ka birayet min çi îna li serê min. Ê dê bila ew bizanît. Da ku direwa birayê te yek xirab bûyî aşkira bî. Ma çi di vê çendê de ye? Eger bavê min zanî dê duayê di xirabiyê li birayet min ket û duayên pêxemberê Xwedê dê birayet min ji nav bet. Nexwasime hişta ew li ser direwa xwe lê venebûyne. Bavê ca dê çi rî det? Wisa diyar dibî te dibit bavê te her xemê dîrkeftina te bixwit. Nexêr. Li destpêkê vir birayet min li xwe bizivirin. Eger Xwedayê mezin li wa borît dê torebûna bavê min jî kêm bît. Baş e tu dê çawa şeywe li wan key ew li xwe bizivirin? Dê paşî bo te diyar bît. Min bo vê çendê diviya ku Binyamîn bihête Misrê. Hêvîdar im ka min çawa nexşa danayîna hosa bi cih bihên. Nizanim. Nizanim bo çi hest pê dikem ku min serwerê Misrê berî nokeyê dîtî. Ma bo hewe ji neyê berniyaz bû. Belê belê. Hêşta li bîra min. Ê mala we xêr e. Ev mirove me hindê dîtî şivan bû li ber pazî li gundê me. Tu rast dibêjî lawî. Tu dê bêjî eve careka dê ketiye ber çavêd min ve. Zîka herin, herin û beşê xwe yê genmî werbigirin, de herin. Ev diyariya me bû hewe. Spas ya spas bû te. Ev arada têra ker heta hîn gene malit xwe. Manê ya diyar e hîn zanin nanî pêjin mana. Wexera wa xêrê bî. Spas ya te dike. û dê bavê me destîriyê de dem em careke dî Binyamînî li gel xwe bîne Misrê. Ji ber wê bîrhatina te en ew bi serê Yûsifî hatî. Ez bawer nakim ew delîlê bide te me. Belê xwe ew ne mafê wî ye. Ma me bi kiryarê xwe nexweşî negihandbû birayê xwe? Ma ne em hêjta li xwe nezivrîne. Eger em xwe zivrîbayn, bavê me da destîriyê de te me. Me çi rêk nînin. Pêdivî ye bi çi rêka hebî em Benyamînî digel xwe bînin di wexera me ya bihêt de. Eger ne, me çi genim nabîtin. Ev e tu li vêrê, tu jî xwedawendî. Bo dîtina Amûnî û hemî xwedawenda vîya bo ez hatibam e perestgehê û beramberî hewe rawestiyabam ta ez şiyabam gel hewe baxivim. Belê Bayûzersîf li her cihekê heba tişiya Xwedayê xwe perêsît û ev ê çendê bû min guman ya ji hewe çêkirî. Ez ya hest pê dikem her cihekê ez biçimê êk yê lê hey. Min gelek daxwazî ji hewe dikirin lê xwezî min nekiriban. Çimkî bi tenê Xwedayê Yûsifî ye daxwaziya bi cih tînî. Çi peyker neşên çi bikin û çi ji hewe nahêtin. Nizanim çawa min daxwazî bi xwe ji van peykerê bêgiyan kir. Min bawerî bi hewe nemaye û hîn gelekî li ber çavên min reş bûn. Çimkî hewe bo min çi nekir. Hewe çi nekir? Ey Xwedayê Yûsifî, daxwazê ji te dikim tu min nehêlî ev tinê. Çimkî min nevêtin ez çi cara ya bi tinê bim. Ey Xwedayê Yûsifî, ez gelek hez xerîbiyê nakim. Çimkî xerîbî geleka nexweş e û mirovî diêşînî. Êdî ez dibînim ew baş ya fêr bû çavên xwe yê dikore bigeriyê. Erê tu dizanî ez ya di wê baweriyê de konoke tu yê digel Yûsifî diaxivî. Ne. Yûsif yê gel te diaxivîtin û tu jî yê berê xwe deyê. Ew nûkeyê li dev te. Demê tu li nêzîkî min, ez hest pê dikem ku Yûsif jî yê nêzîkî min e û em her du, em her du yê li dîwana te de. Ez spasiya te dikem. Spas bo te ku te ez dîtîm û te şevê min ê reş ron kirin û ez hest pê dikem tu her dem zêrevaniyê li min dikey. Ey! Ev e çend şevek in ez bê tirsiyat nivim. Û ez a tu wê baweriyê de. Tu her dem hemî tişta dizanî. Tu êkê bi tenê û hemî tişta dibînî. Ay. Tu yî her dem zêrevaniyê me dikey. Zarokek Yaqûbê çaverê ne. Ew gelek gîro bûn. Pêtivî bû ew ev rû zivrî bûne ve. Ez tirsim nexweşiyek bi serê wan hat bît. Ma tu ya geşbîn nabî belkî xêra wan ya tê de. Neke girî kurê min, nêzîk tê bo bîta zivrî te ve. Tiştekî bo gîrobûna wa hey. Çinkî dihî Kenanî hemiyê dizivirîn. Erê hewa boçî xwe nedigirt hîn hemî pêk ve zivirî wan ev e. Bawer bike me nezanî ji ber wan e dê çend rojî dê gîro bîn. Em tirsiyan hêşta mîne li hêviya wan û her nezivirin ev e. Ey Xwedayê min! Ka çawa keyf ketiye dilê Kenaniya bi zivrîna kurêt wan. Tu keyfê bike di nav hoza me de û bi silametî kurêt me hemî zivirneve. Bêt Kenanî gehişt bina malê xwe, çimkî ew berî me bi sê rojayê dizivirî. Kes û karê me di wisa hazir kin ku em ê diketine di nexweşiyeka mezin de. Taybetî wan em gel serbazê di serwerê Misrê dîtîn û piştî hingê em nezivirîn.